Ger heya niha zêdegaviyan metirsî li ser zeviyên şarewaniyê û cihên şînwarî çêkiribe, di niha de bûyne metirsî li ser jiyana karmendên zêdegaviyan. Ji bilî lêdan û êrişkirin ser wan, rê pê nayê dan, nerazîbûnên xwe jî bînin ziman. Ew dibêjin, Em zêdetir ji 30 fermanberên Lijna Zêdegaviyan li bajarvaniya Akrê nerazîbûna xwe diînîn ziman. Bi rêya bilindkirina raporekê bo rêveberiya bajarvaniyê û rêveber jî dibêje, Çendîn caran destdirêjiyên bedenî û derûnî bi ser fermanberên me tê kirin. Bes wek ku Lijna Zêdegaviya gelek cara xelk got na dibijît ewa dibijît bes me em dîf yasayê sere derê gel dikeyn û tu tiştekî we çênebûye ew tiştê ku tê de behs kirin dîf pêzaniyet min heta nûke raporta Lijna nehêlana zêdegaviyê heptinê behsê wê hênda kirî ku ew zêdegaviyê di xerab bîn. Ev karmendek bêjtin destdirêjî li ser me hatiye kirin. Min çu zanyarî nîne eger karmendek hebît ev tişte hebît zanyariya bi dete me dawa mafê xwe biket em jî li dîf yasayê serederiyê digel wê kesê kin. Zêdegaviyan tenê sinûrê bajarvaniyê nebezandiye, belku rêveberê şûnwaran jî dibêje, xanî û proje li ser hinek şikeft û cihên şûnwarî hatin avakirin û dixwaze aliyên peywendîdar li Akrê awriyekî lê vedin. Yasa şînwara rêkê nadet bi hîç şêweyekî cihên şînwarî proje lê bêne dirustkirin bi taybetî xanî li ser bêne dirustkirin ev diyardeş ev daxwaza me ew e ji layênên peywendîdar ku ev diyarde nebîtin û nehête kirin. Lijna zêdegaviyan daxwaz li polîsan dike alîkariya wan bike. Heya bişên hevsengiyê biparêzin û bê cudahî xanî û avahiyên zêdegavî bisekinînin. Ev daxwaziye jî piştî êrişkirina çend berpirsekên hizbî dê bû ser 20 karmendê lijna zêdegaviyan li qezaya Akrê. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.